لك جمجي چای و قهوه اخوا ادید اسکان کارتون ده ودخوا جانا جیم بجن سر لوگو موگو هنه و مارکه هنه لی دناو وان اسکان آن ده ایجاب هزاران میکروپلاستیک هنه و افجید بن سدما گلک نخوشیان کایجا زرار و زیان وی وکی دن چنه ام دون چای خود بالا خو بدنه İskanên karton her çiqas meriv bibêje û başên jî di nav wan de bi hezaran tiştên kîmyewî hene. Ji bo tiştên avî jê derbas nebin û nerijin hundirê wan plastîk e û ev jî zirareke mezin dide însanan. Dema ku mirov tiştekî germ dixe wê çaqê dikeve reaksiyona kîmyewî. Bu çağı hem gaz pêda derdikevin hem jî kimyavî nav da bela dibe tu wexta hûlmawî bile çi dike nexweşê jor da dike qirqa merva birîn dike ez bijim di goçikê merva gezeba merva wana giçî tesîrayî bandorayê zef zêde heye piştira jî çi dibe nexweş çi dibe tê holê laşê mervayê gorî gelek zirar e. Di hundirê îskanê de bi hezar mîkroplastik hene û ev jî dibin sedema gelekî nexweşiyan. Endüstri de zararı geleke, wanda bisfenol A heye. Bisfenol A'yı tişteki kimyeviye. Gava vakit laşi merva çip nexaşı penceşir, nexaşı cuca duda, sen nexaşı ez bizim adaplaşi merva de çekini roviye merva te xraf kirni. Tu beji seri de hatta bini da perskere ki her mezin te holi. Seboyi merv wana zede evnek. Evci merhale. Ya siyemin ya şeşemin ya haftemin heye wanda. Haftemin ya en her tehlike eve. Ava nexaşı penceşir da zette çetken. Li dünyayê her sal bi hezaran îskanên karton tên avêtin, ev jî derdorê qirêj dikin.